Ez vê rojê li dayika pîroz dikim. Roja dayikan e. Ez banê hemî dayikatiyên bila êdî xwîna car zarokê me ne ne dide rişîndan nête yanê rişandin. Em dilê me ji têşî. Hemî dayik wekî êk in. Zarokê me li bombebaran dikin, zarokê me têne qetilkirin, têne kuştin, têne tecawîzkirin. Em wê êşê palve dikin, em jî diqeherîn, em jî pê têşîn. Em Banê hemî dewleta dikin, banê hemî rêxistina dikin, bila sêvê sêvê durmê bisekin, sêvê xwe hanê vê vê xwînê bez birêjin, bez dilê dayika bêşî, bez zarokê kurd bêne kuştin, bêne qeltikin, bêne yanî hemî tûlê hemî pêwdiyet me de têne kirin, em kurdî ne, em têşîn pê. Yanî çiqa ku de dinyayekê pê te qeltikin, em pê pê diqeheyîn, rastî em pê diqeheyîn, em pê têşîn. Em dayika heval Egîd Teyîd şehîd êxistin parçe parçe kin kin qartona kin telîsa bo dayika virê kin em ma pê em pê têşîn rastî em gelek pê têşîn û em hemî dayika em hemî dayikîn dayik çiqa bêjîn dayik hestê dayika bi zarokê wa têşîtin. Em hemî wekî yekîn. Em bonê hemî dewleta tî, em birayî yekîn, em bes bila bes ev xwîne bên rişandin, bes bardimana xwe sê me da bikin. Em jî wekî wa însanîn, em wekî wa mirovîn, em wekî wa em jî mafê xwe dixwazîn, em jî axa xwe dixwazîn, em jî kimlîka xwe dixwazîn, em jî dawa gundê xwe tîn, em dawa hemî tiştê xwe tîn, em dayikîn, em jî em sena vê hemî dayika em vê banga zê dikîn. Em î sevê mijorê toxivî ne mijoro me awa em bêjîn. Ev qetlîam wisa zorigîn Kurdo te zorigî Kurdon şehîd dikin û tuna dikin. Hastîn wan hûrtkî ji doyîkî wan re dikin poşê to tinêrin. Tovêjin pêsta xonon. Em bongoziyo me awa ji bitûnî dinyayê re, ji bitûnî Kurdo re, ji bitûnî însanî demokrasî re em dibêjî bilo vi tiştê vixênê bisekinênin û ev qetlîamî se Kurdo bilo bisekinin, se dinyayê bilo bisekinin. Em Kurdîn îrha. Em î ji dawa doza xwe û zorêgî xwe dikî, zorêgî me jiyana xwe bivînin wey zorêgî her kes ke, her dewlet ke, her kes ke. Îrha em ê li hera Em ê dibînî ji pêş çevî me ve pêş dinyayê ve zorêgî ma çind leyzin ji xwe re dileibin yê dikujin qetil dikin yê tavêjin. Navêjin ev ne ji însan in ev ne ji beşer in ev ne jê dawa doza xwe dikin dawa heqê xwe dikin dawa kimliga xwe dikin dawa axa xwe dikin dawa doza xwe dikin ev tiştane sama nên guhtin. Em Kurd ava bi hezarî salan e yê zorêgîn me qetil kir tavên bin betûnî bin çiminton ve êk me xweyî dernakevit. Em gozî dikîn bitûnî dinyayî bitûnî Kurdî dinyayî hemî bibin êk. Hemî destê xwe bidin yêk. Birakujî nekin û tevlîhevî nekin. Xên û zorêgî xwe di avi de nebadin û nemêxin bin dijmin ve di bin batiya dijmin ve. Hingî dijmin a ev ev hezayî salan a yê destê xwe fixêno me Kurdo dişûn. Nolin em bivîn tu ço porçê Kurdistan e wê dibin emrî wan va. Em bonî bongoziya me ji wan re ew e serekîn Kurdon hemî bibin êk hemî bibin ewdîgîk zorigî me ji we jiyana xelke emî ji we zorigîn me ji we zorigî xelke do xwe bêne pîroz bikin hedgelixîn wan bike destî wan de destê xwe stîdoyî ku xwe werênin. Em ji gunehîn, em ji însanî, em ji beşerî. Em navêjî, em tişt kesin naxwazî, em tawa xwe kesin naxwazî, em kimliga xwe dixwazî, em ezmanî xwe yî dayîkê dixwazîn, em dixwazîn hûn me xweyî derbikevin. Demokrasî nemaye li dinyayê. Însanî demokrasixwaz nemaye. Em bangaziya me ew e. Em dibêjî bila li me xweyî derbikeve, em ji însanî, em ji beşerîn, em ji hizkîn. Zorêgî me ji wê zorêgî xelkî jiyan bibe bas qetlîam sade bin, bas zorêgîn me bikujin bikin poşiyê to ji me re bavên pêsta xwe no binihêrin. Em ricayî dikîn, em hîvî dikîn ji hewa. Em î ji bongoziya me ev heq erê ye, em î jê li vi derê. Eve 26 sal e em ê li bin meheyetan bilişmîş milet, nohlin bilişmîş miletî ji binêf me de, nohlin me re tu bikin. Em bongoziya me ew e, em ji hizkîn biçîn ser axa xwe, biçîn ser memleketên xwe, zorêgên xwe xweyî bikî, zorêgên xwe bêxî be singî xwe, zorêgên xwe. Wek însananî wek beşeran zorikê xwe xwe re bivînî bênîn. Ez silamê xwe ji gerîlên serên çiyê re hemî çika rêdikim, girtiya hefs û zêndaran re. Ji serokê re rêdikim, em bejna xwe li ber we ditavînî diyê. Em doyînkê welatparêz, evên doyînkên şehîdo yên şervano yên çin ber hefs û zêndan em hemî silavê xwe ji we re rêdikim. Em îşa we parve dikî diyê. Em gelek em gelek gelek em bê acizî hestiyên zarokê me tu dibînî çend tirbê zarokê me dişkênin. Çend li ser zarokê me avê di dikine xwîna zarokê me dileyzin. Diyê em wa hemî şehmezor dikî. Em gerîlên serê çiyê silav û hermetê me şo re hene diyê em xweyê zarokê xwe heta sond xwîn damla xwîn loşê me de he diyê em pey zarokê xwe yî. Em pey şehîdê xwe yê wey doyîk. Heta em soxî, heta em li dinyayê, em pey doyîkê xwe yî, em pey zorokê xwe yî diyê. Ev doyîkên dilbiêş e, hemiyo silav û hurmetê xwe şora rê dikim. A hejdeh çiya sîzdehê mehê ye çiya. A li doyîko hemîçko pîroz û bimbarîk dikim, a îşa we por ve dikim diyê. Doyîkên egî de, doyîkên şehîd û şervan e. Hemî bejna xwe li ber we ditewînî ye meha gulanê. Em silam û hermetê xwe ji serokê xwe re rê dikî. Diye heta son damla xwîna me heye. Ev derfetê serokatî dayî me. Ev rêya ha dayî me. Ev mecgê dayî me. Ev çevê dayî me, dîtin dayîn me. Em sipasiya serokê xwe dikî. Heta rojek emrê me heye em pey rêç û doza serokê xwe yî. Em ê pey şehîdê xwe bimeşêyî diyê. Ev şerê ser me jî psikolojîk û şer ser me dimeşîne. Ev şerê Êraqê jî. Gelo ev çi şer e hûlî ser me dimeşîne? Birêz Mesûd Barzanî nov ji ev em hemî Kurd birayê hevî, em hew vî şerî em qebîl dikî, em oxo xwe dogir bikî, em birayê hev, em ê destê xwe bidî êk û di, em hew pîtvoqiyê ew bikî, em hemî birayê êk û din î, em em ê ser xwîno hev bî, xwîno şehîd ev qad rijê diyê em pî gel diqehirî. Em gelek ev xwe yekî min wijdanî şerê wijdanî anî gel ev pê diqehirim ev xwe heval şehîd dikevin ev xwe pitîfaqî dikevin ê me kurdo do em hemî nebî êk em destê xwe nedî hevdi em dinya do jî ser nokevî ileh divê em destê xwe bidî êv êkîtî tifaq em hemî destê xwe bidî êk û di. Em hemî ew ê dibîbî em ji serokê xwe re bî bersiv a boyîn dikim doyînkên cîhanê hemî çiko em ê dengê xwe rokî em ê xwedî serokotiyê xwe derkevî serokê me ma li hefsê do em em ê çi em girtiyê xwe yê hefs û zêndano jî em ê derkevî wey doyîkê qey wijdan nînin qey îmana me nînin em hemî doyîkê em hemî doyîkên şehîdoyî em hemî doyîkê dilbiêşî em hemî pîvê tişta diîşeyî em gelî gelî diqehirî. Çin hestiyê zorokê me derdêxin, tirbê zorokê me ew dikin ji hestiyo jî ditirsên. Wijdan nînin, îman nînin. Heke wijdan hebiya vê Remezana Şerîf no çin hestiyê zorokê me jî ji wan natirsan dernoyê xiston diyê. Zorokên me em niho nizanî di zorokê min ê şehîd in em niho nizan ku cenazeyê wan li filan derê em nizan diyê hestiyê min in ne hestiyê min in. Em hîvî dikî. Em rica dikî em deng hemî dayîka hemî genc û hemî awa dikî hemî xwedî xwe mafê xwe derkevin xweyî awa xwe derkevin em hew xwînê birîjî wey dayîk heta son damla xwîna me heye em zarokê xwe royî em serokatiyê xwe royî.